Bandora Baweriye ya li ser Kurdan. Profesör Doktor Abdullah Polat. Baweri ji bo bihevrejiyan mirovan giring e û bi xurtî ji ezmûn û paşnavên me yên çandî bandor dibe. Lêkolînên psîkolojîk ên nû dest nîşan dikin ku ezmûnên berê çawa bandorê li dilxwaziya me ya bêbaweriyê dikin. Ev yek ji bo Kurdan jî derbas dibe ku mîrata çandî û çarçoveya dîrokî di têgihiştina wan a baweriyê de roleke giring dilîze. Bawerî tevgerek fêrbûyî ye ku di zarokatiya pêşîn de pêş dikeve. Ew li ser nênika pêbawer ji hêla lênêrên seretayî ve girêdayî ye. Baweriya me bi gelemperî piştî ezmûnên dilşikestî diguhezîne. Mînakî dema ku têkiliyên malbatî bêhêvî bibin, baweriya bi aktorên sosyopolitîk dikare zêde bibe û berovajî. Lêkolîn nîşan didin ku bawerî ne tenê ji ber sedemên makûl têdayîn, lê li ser bingeha ezmûnên berê û girêdana hestiyariyê ye. Lê li ser bingeha ezmûnên berê û girêdanên hestiyariyê ye. IQ-ya bilind dikare bandorê li pêbaweriyê bike ji ber ku mirovên xwedan îstixbarata bilind çêtir dikarin yên din binirxînin. Nasname û felsefeyên çandî bi zimanê zikmakî yê civakê pêş dikeve û têgihiştina baweriyê çê dike. Zimanê Kurdî di parastina nasnameya xwe ya çandî û olî de roleke sereke dilîze. Mînak, ola zerdeştî bi Kurdî hatiye nivîsandin û îro jî bi hişê Kurdan re têkildar e. Dîroka Kurdan bi dijwarî û adaptasyon derbas dibe. Di dîrokê de hêzên derve bi taybetî jî di çarçoveya bîr û baweriyên olî de gelek caran baweriya Kurdan manîpule kirine. Ev manîpulasyon gelek caran bu sedema berovajî kirine wateyê eslî. Giring e civaka Kurd jinû ve wateyê eslî ya têkînên xwe bibîne da ku mîrateya xwe ya çandî biparêze û baweriya windabûyî vegerîne. Bawerî tevliheviyê kêm dike û dikare lêçûnên kontrolê di çarçoveyên siyasî û pîşeyî de kêm bike. Civakek ku li ser vekirî û durustiyê bêbaweriyê pêş dixe. Herçend ji bo mezinbûna wê dem hewce bike. Ev yek bi taybetî ji bo Kurdan giring e. Yên ku di lêgerîna naskirin û nasnameyê de xwe dispêrin hev bawerî ne. Ji bo Kurdên ku bi nezelaliya dîrokî û siyasî ve girêdayî ne, bawerî pir giring e. Ew yekbûna civakî û parastina nasnameya çandî pêktîne. Baweriya di nav civakê de hevgirtin û berxwedanê pêş dixe û di demên hewcedariyê de parastin û piştgirî peyda dike. Lêgerîna berdewam a Kurdan ji bo parastina nasnameya xwe ya çandî û zimanî bi pratik Lêgerîna berdewam a Kurdan ji bo parastina nasnameya xwe ya çandî û zimanî bi pratika baweriyê ve girêdayî ye. Hêzeke ku di nav civaka Kurd de tevî hemû tengasiyan jî jêhatîbûna bawerî û bawerîkirinê ye. Bawerî ne tenê pêdiviyek mirovî ye, di heman demê de bingehek ji bo hevgirtina civakî û zindîbûna çandî ye. Bawerî avayek bingehîn a hevgirtina civakî ye. Nemaze ji bo civakên mîna Kurdan ku di dîroka wan bi dijwarî adaptebûnê derbas dibe. Bawerî avayek bingehîn a hevgirtina civakî ye. Nemaze ji bo civakên mîna Kurdan ku dîroka wan bi dijwarî û adaptebûnê derbas dibe. Tevî nezelaliyên siyasî û dîrokî yên ku ew pêre rûbirû dîmînin jî bawerî pir giring e. Bingeha hevgirtina civakî û parastina nasnameya çandî ava dike. Karîna Kurdan a ku di nav civaka xwe de bawerî çê bike û biparêze hevgirtinê xurt dike û berxwedanê zêde dike. Ev bawerî hişmendiya kolektif xurt dike û dibe alîkar ku nasnameya çandî û zimanî were parastin. Di cîhanek ku pir caran bi nediyarbûn û guhertinê ve tê xuya kirin, bawerî îspat dike ku ne tenê kesayetek lê di heman demê de lengerek komî ye jî. Lê di heman demê de lengerek komî ye jî. Dihêlek ku Kurd kevneşopiyên xwe biparêzin û wek civak mezin bibin û pêş bikevin. Bawerî nîşana hêz û cesaretê ye û di civaka Kurd de hêmaneke jiyanî ye ku ji pêwendiyên tekakesî wê de tir diçe û bingeha paşerojeke hevbeş ava dike.